2014 birayê min Hesen ji min meztir e, bi çar sala ji min meztir e. Kehrebê lê da. Ji 2014 de me hawilan me anî vê dekê herêmê me hawilan em îlaca wî bikin. Taban diktorek nema me nebir cem wî. Taban wextê hat hala wî îsafî bû. Me bir cem textora me muhawelatê xwe kirin heya teqrîben yanî 2019 taliya 2019 berî korona. Piştî wê haleta Hesen yanî bi rastî Hesen her çar deqa pênc deqa zakîrayî neh dibe. Yani wextê te kehrebê lê xistibû te'del mentiqa zakîre a zakîrê û nutiq hatibû. Elhamdulillah zimanî piçkî vegeriya, zimanî baş bû, ne xerab e. Dakîra wî nih a her çar deqa, pênc deqa û nih. Zarokê me emrî wî heşt sal lawkê me heşt sal e û li vê malê yî. Pîreka me ev heşt sal û xwedî dike ew xweyê me. Yanî mal giş pêv rabûn. Em pişt giş pêv girêdayî ne. Heta niha pîreka min nas nake. Zarokê min nas nake. Nayê bîrayî bê biranê min giş mitezewicin ya na. Ji dakîra kevin ji ber ki qeti'î ye. Gelek te'de li aliyê vî vî warî û te'de lê hatiye. Hesen hêwayetek cem wî hebû, hêwayeta bisqêl cem wî hebû. Kêfa wî ji tembûrê re dihat. Kêfa wî ji mubareyata re dihatin, mutabaa mubareyata dikir, xaseten Barcelona meselen. Ino eşqa wî bû ew jî. Hesen îaqak nigî wî de heye, nigî wî ê rastê şelel e ji piçûkanî teban û lê hatibû. Hewiyayî muaqîna jî heye teban. Eskerî tiştê eskerî jî nekir. Sê roja din û serrihîn û muaq e. Hesen ev îaqa wî jî nebû û jêr îaqek û mesela nere şixul. Hesen elhamdulillah diçû karê xwe dikir, sibaha diçû, êvarê vedigeriya. Însanekî tebîî bû. Yanî tiştek jê kêm tune bû elhamdulillah. Maşallah wallah wek axakî bû. Bes piştî mesela kehreba, kehreba gilê da ji 2014 de Hesenê me bû Hesenekî din. Textorê em çûn cem wan jî bi Xwedê ti hel nedan me. Em bi hêvî ne yanî Munezematê dewlî hebin, GUM be, alîkar bin me re ge îlaca hesen bikin. Ev ev tiştê em dixwazin.